Aşît ser me de hatin. Li vir aşît yanî zehmetêke giran avîtin, sereh avîtin. Ê zarok me ji vir derxistin şandina bakur cem cîranê me yê Tirk yanî çûn wê êlê. Li vir jî xanê me şeatiyan, derbe gihane me, xiradê me çûn, aşîta ew kir. Li vir xwestekê me yanî Ji cîranê me yê Tirkiyê alîkariyê me bike, em cîranê hev in. Wextê ku aşît hate me, mumkin here ser Tirk jî yanî here ser hikûmatê Tirk jî. Em va bû 200 sal, 300 sal em cîranê hev in, sînor. Ê li ser me, zilm li ser me, ser wan jî. Aşît vegere pir zehmetîk çêbû. Erê rast xanê min çûn, mal çû, erebe çû, tişt nema. Yanî ez xwedê bînetê kamil, ez niha binê xwedê vê malê me, yanî tişt tune, tişt nema. Me îna nekir ku em werin heriya xwe bîbinin. Dîsa jî ba xwe nav qurbana wan bin, em newir her ne bine. Te got erê? Erê. Ava motora me wezîfe lê ketî. A xwenê min ewî van ez newir her me bine. Tirkiyê re jî dîsa em soxet zarokê me û pîrekê me çûm wan sekînan û Xwedê kêmaniya giyan nede.